Şerê du mêşan. Du mêşên serhişk li hewa rastî hev hatine. Li ser kî ê rê bide kî, li hev nekirin û ketin gewriya hev. Yek ji wê, yek ji ya din tep û reb di hev aliqîn. Mozeke hingiv di wir re derbas dibû. Li vî asîmanê bêserî û bêdawî şerê her du mêşan li ser rê bala moza hingiv kişand. Xwe nêzî wan kir, got, We xêr e, şerê we li ser çi ye? Ji mêşan yekê got, Vê mêşa hanê riya min biriye. Ez dikim nakim xwe ji ber min nade alî ji bo ku ez bi riya xwe de herim. Mêşa din peyva wê birî, got, Tu derewa dikî, te riya min biriye, tu nahêlî ez bi riya xwe de herim. Moza hingiv berê xwe da mêşa pêşîn û jê re got, Em bibêjin wê riya te biriye. Ma li vî asîmanê bê serî û bê dawî ciyekî din tune ye tu jê derbas bibî. Ji dêlî hûn li vî asîmanê mezin li ser rê bi hev kevin, tu mistewa xwe hinekî bilind bike, tu bilind bifire. Tu riya xwe dagerîne.